Hemed hema em wê yekê ji te pirs bikin niha di nava rojê de bo êrişeke bi vî awayî pêk hat. Niha çend pirsên têkildarî wê yekê hene ku ez dixwazim ji te pirs bikim. Yek, kesên ku êriş kirine kî ne? Û ya duyemîn ev şêxlara jorîn yanî ji bo xelkê Kobanê dibe ku were naskirin lê ji bo baweke giştî Rojavayê Kurdistanê ji bo gelê Kurd yê baweke giştî bizanibe ev li ku dere Kobanê dikeve. Em dixwazin tu wê yekê jî bi bînerên me re zelal bikî. Yek, kê êriş kiriye? Niha rewş bi çi awayî ye û ev şêxlara jorîn tam li ku dera Kobanê dikeve? Belê Serdar şev baş ji bo te û ji bo temaşevanan. Şêxlara jorîn ku li rojavayê bajarê Kobanê zêdetirî 30 kîlometrayên dikeve tam li ser çemê Firatê dikeve ku li rojavayê çemê Firatê jî bajarê Şêxler heye yanî navberî bajarê Cerablus û Şêxlera Jorîn ku îro komekê ji Cerablusê bi riya wê pirê derbasî Şêxlera Jorîn bibûn û êrîşî xalên kontrolê hêzên ewlekariya hundirîn ya Şamê yê. Rewş di halê hazir de jî li Şêxlera Jorîn di bin kontrolê de ye ku ew xalên yên hêzên emniam yên hevbeşî ku di cihên xwe de ne ew kesên ku êrîşî Şêxlera Jorîn jî kiribûn ku ji Şêxlara Jorîn hatin derxistin careke din ku derbasî rojavayî Çemê Firatê bajarê Cerablus hatin kirin ku bi rastî wekû me behs kir yanî ev Şêxlara Jorîn rojavayî bajarê Kobanê dikeve zêdetirî 30 kîlometre heya 32 kîlometre jî heye li tam li ser çem dikeve ku êrîş dixwastin tevlîheviyekê di wir de çêbikin bi taybet di wan xalên kontrolê yê wê derê de heyî lê li rastî bersivê hatin û ku ev kesên ku êrîş jî kirine bi dirûşmeya Tekbîr Allahu Ekber êrîş kirin û êrîşî bendên kontrolê yê hêzên Emn Am kirin hêzên Emn Am jî êrîşê wan bersiv dan û ji wan jî birîndar çêbûn. Di van kêliyan de jî rewş li Şêxlara Jorîn aram e, bendên kontrolê li cihê xwe ne û ew kesên ku êrîş kirine jî carek din hatin vegerandin derbasî wî alî Çemê Firatê Rojavê Çemê Firatê bajarê Cerablus bûn. Ez careke din dubare bikim. Mihemed te got niha hineke rewş aram bûye li herêmê. Lê min got bi taybetî piştî ku êriş pêk hatiye li ser Şêxlara Jorîn pêş pêk hat. Piştî wê qet êriş em bêjin piştî vê êrişê tevgereke li eniyên din Wisa em bêjin alarmek di atmosfereke bi vî awayî qet derket. Ango em bêjin li nava Kobanê rewşeke bi çi awayî derket bi taybetî piştî vê êrişê. Yani Belê, ji xwe piştî ev koma ku ji bajarê Cerablus derbasî Şêxlera Jorîn bûbû ew êrişên xwe pêk anîn piştî bersivdayîna yên hêzên Emn Am û birîndar jî ku ji wan çêbûn û vegeriyan Cerablusê piştî wê ti tevger li Şêxlera Jorîn pêk nehatin ku niha rewş li wê derê aram e, ti tevgerekî metirsîdar tune ye. Xalên kontrolê yên hevbeş di cihê xwe de ne, tu guhertin di wir de çê nebûne. Yanî bi armanca tevlihevî ku bixwazin êrîşekê li wir çê bikin, tevliheviyek were darxistin, ew ew hewldan têk çû ku ti tevlihevî li wê derê çê nebû. Niha wekû Beriya vê êrîşê bi çi rengî bûn xalên hevbeş hebûn. Heman ew rewş berdewam dike. Bi taybet behsa tevgera nava bajarê Kobanê jî kir. Tevgerekî normal heye, aramî heye. Ti em bêjin tevlihevî çê nebûye ku ji xwe li rojavayê bajarê Kobanê yanî ji bilî wan xalên hevbeş û xalên kontrolê hêzên Emin El Am ji xwe vir de hêzên ewlekarê hundirîn ê bajarê Kobanê jî hene yanî ji xwe wê rê neyê dayîn ku ev tevlihevî derbasî bajarê Kobanê bibin yanî bi tevahî him li bajarê Kobanê him jî gundê Şêxlera Jorîn aramî heye ti tevgerekî metirsîdar tune ye. Û ew êrîşên ku pêk hatine, wan kesên ku derbas bûne, xwestin tevlihevî çê bikin û êrîşî wan xalan kirine, wek ku me behs kir, carek din hatin zîvirandin, vegeriyan bajarê Cerablusê û rewş bi giştî aram e niha. Belê Mihemed Mistefa nûçeganê me ji nava Kobanê bi taybetî têkildarî êrişa li ser xeta Şêxlera Jorîn ku 30 kîlometre dikeve aliyê rojavayê bajarê Kobanê de agahî da. Mihemed ji bo beşdarbûna te û van agahiyan gelek gelek spas. Her hebî.